Ez û Balên em bînê tajêwiyan bûn. Yanî ortê me dûrî sal û nîvekê bû li gor diya me got dibêje. Em yanî me bi hev dira dest bi hunerê kir. Em karin bêjin hunera min û Barên bi hev dira dest pê kir. Tenê em ne tenê birayê hev dibûn, em hevalê hev dibûn jî. Em bi hev dira diçûne sînemê, birayê me yê mezin em bi xwe re dibirine sînemê. Wê hîngê jî fîlmê hindî hebûn. Û bînê ku gihîştî wê hîngê bû, bînê hûn zanin fîlmê hindî jî reqs tê heye û stran tê de hene. Ez jî re dihatine mal me li gor wan dikir. Û hinekî em kanin bêjin dayîna Xwedê mewhîbe, talent jî hebû. Em ji vir de hunera me em kanin bêjin ji vir de dest pê kir. Rastî ji bo mamoste Baran Kendeş gelek bîranînên me yên şahiyan bi hev re hate çêkirin li bajarê Kobanê. Rastî hunereke resen di di asta em bêjin Kobanê de pêş xist. Li kêlek wê gelek tişt wekî awaz, wekî helbest hate afirandin di riya wî re. Mamoste Baran Kendeş Merîkanê bêjê rastî di xizmetê miletê xwe de bû, di xizmetê gelê xwe de bû. Yanî dixwest di hundirê bajarê Kobanê de hunereke kurdî di astê zimanî kurdî de pêş xe û xwedî li derketin li hunera wî, hunera ku wî afirandî, hunera ku wî pêşkeş kirî ji bo gelê xwe, heta niha jî li şopa wî tê şopandine û hunera wî ti carî jî namre. Baran Kenteş, Di ew naskirina wî de ez nas dikim, hevalekî jêhatî bû di karê xwe de, di hunera xwe de, dixwest dûm tiştê nû çêbike. Di awazê xwe de rastî hevalekî dirust bû, di karê xwe de pir jêhatî bû. Ê dixwest bi hevalê xwe re dûm alîkarî be û tiştên nû dûm çêdikirin, dikete xizmeta gel. Boran Kendeş nîrînên xwe hunerî gelekî dûr bûn. Gotinê xwe hildibijartin, gotinê dagirtî bûn. Gelek cara jî bi xwe gotin çêdikirin, li ser jiyana xwe çêdikir, li ser civakê çêdikir. Ji xwe Boran Kardeş em bên hebûna wî yanî gelekî pêşketin bû ji hunera Kobanî re. Gelek stranên folklorîk û gelek stranên ê awazên wî û gotinên wî hene û hunera Kobanê bi rastî zengîn kiribû. Baran Kendeş hunermend bû, bi rastî hunermend bû û xesarek bû ji Kobanê re. Malê jî ez tê bîra me Mamedê Kaşo dihate mala me distira. Carna Baqî Xido dihat. Apê min Mistê Kendeş dengê xwe yê pirî xweş bû jî em diçûne gund distira. Digo heylê distira. Dapîra me jî pîra Wedo dengê xwe yê xweş bû distira jî. Wê jî ji me re distira biçûkî. Yanî çavkaniyê me ji vê derê hatin. Ji çavkanîna hineke malbatî bûn û hinekî jî ji dervayî malbatê hatin. Ji berê pîraq hebûn li mal, sîneme vana ji derva bûn. Ê malê jî apê me distira, diya pîra me ji me re çîrok kevin digotin, carne bi stran digotin. Em vayê hişt ku hestekî hunerî jî li cem me çêbibe, em ji hunerê hez bikin û tiştek jî ji bingehek jî hebû em kanin bibêjin. Me ji vê bingehê de dest pê kir. Min û Barên bi hevdira me dest pê kir. Du re em çûne mektebê, dibistanê. Li mektebê jî me distira û wî jî distira, min jî distira. Ew em bêjin belkî salekî didiyan pê min re çû mektebê. Em du re hêdî hêdî her yekî me ji xwe re her yekî riyake xwe dî. Ketim behra evîna wê Ketim behra evîna wê Qet nîkanê Baran ez li vir ez dixwazim behsa hunera barîn bikim. Belê me tembûrê bi teneke me tembûrê teneke me dest pê kir. Binê min zanin li berê wanî bû. Dû re barên tembûreke xwe kirdî. Ho bû tembûrê xwe ho kire tembûrê. Min jî pê re xwe pê vê re ho kire tembûrê. Baran bêtir hewesa barên rehmetî li ser awazan hebû. Yanî awazjen bû bêtirî bêtirî Nivîskar bêtirî ku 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 tekst dinivîsandin yan stran dinivîsandin. Bêtir ev di aliyê deng de jî bêtir piştê xwe bi min girê da yanî li pey min dima di alî deng de. Sebî vê me hevdê temam dikir min û wî wî li tembûrê dixist min jî distira me Bînê dibêjin du duo li vê li vê derê li Ewropa dibêjin yanî me du kes bi hev dira surayî bi hev dira çêkirin. Du re em hinekî bi emir mezin bûn. Tedî merî wextê birayê hev dibe jî ne bînê hevalê hev dî her yekî jiyana xwe li alîkî dî. Ê me çûme Helebê serî xwendinê û ew çû xereza mexereza malî yanî em hinekî ji hev di dûr ketin. Ê barên hunera xwe berdewam kir. Barên yanî barên rehekî Kobanî pir qewîn li cem hebû. Pir bi Kobanî de girêdayî bû baran. Çi stranê wî tu guhdarî kê lem tiştekî ji Kobanê tê de heye. Baran nêzîkî xelkê bû. Barên dixwest şadiyê û şahiyê û kêfxweşiyê ji xelkê re pêşkêş bike, bide xelkê, bi xelkê gînê, hestê xwe bi xelkê gînê. Baran jî pir pirî hesas, hestiyar bû. Vaya jî belkî yek ji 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 sebeb bû ku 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 zû koç kir, zû ji nêve bar kir. Kul û derdê min hezar e Nika Nikanim xwe bilivînim Qet nikanim xwe bilivînim. Bi hêvî me cana şirîn Bi hêvî me cana şirîn Rojek were ser bibînim Bi hêvî me cana şirîn Rojek were ez te bibînim. Min û barê rehmetî me pir kar bi hev de re çêkirin. Yani ez kanim bibêjim ji destpêka salê heştêyan de. Her em li hev du rûdiniştin. Wî li tembûrê dixist min jî vê re distira. Carna me awaz çêdikirin. Elbet em ji bîr nekin Ehmedê Çep jî hevalê me yê delal, dostê me yê delal. Ew jî pirî nêzikî me bû. Her tim em ev hev dirabûn. Ez û wî û Barîn. Baranê bibar bibar sêwiyan serê hevxwar Baranê bibar bibar çûçikan hebê me xwar Çûl û şiya xweş bike demê me bike buhar Çûl û şiya xweş bike demê me bike buhar Hay. Erê wala işte rehmetî pir dixwest yanî stranan tiştine nû çêkê û li Heleb bi taybet ez û wî Ehmed tim bi hev re bûn. Her ku tiştekî ne çê dikir, her ku tê tiştekî çêkê em bi rû diniştin. Ji me dipirsî çawa ye? Hunermend Boran Kendeş ne hunermendekî hindik bû, hunermendekî bi nav û deng bû. Besima xwe di Kobanê de danî, stranê xwe di guhê her miletî Kobanê de yanî ku we çaxa Baran Kendeş bar kir koça dawiyê bi rastî Kobanî tevda xemgîn bûn li ser nemir Baran Kendeş. Dixwest xizmete miletî xwe kê bi hunerê. Tiştekî wî bi min re derbas bû, em bi hevdu re bûn. Em rûniştî bûn ez û wî û hevalne me êvar bû. Em rûniştin heta taliya şevê stranan û rêna hevalê me jî bi me re bûn. Piştî ku me em kir werne gotine kir. Got niha ku sibeda Baqî Xido bimre em bîranîna Baqî Xido çitor bikin? Em gişkî wa vê re sekiniyan. Zaten hate mal wê rê wê şevê ne şeva dîn xeber ji min re hat ku Baran Kendeş wefat kirî. Tiştê hanî ku me kira ji Baqî re çêkira Me robû ji wî re çêkir. Va tiştê wî gotina wî ecêb bû yanî. Em Kobanî jî gî pêrê êşiyan. Însanê bînê baran yanî zû bar kir û di halî hunerê de jî pir zengîn bû, pir jî xizmete miletê xwe kir. Bi rastî ez jî ez bi xwe ecêbmayî mam ku çiqas awaz çêkirine. Çiqas gotin danîne, tişt ne li ser çiqas mijaran strayê. Yanî barên gerek em spasiya wî bikin. Ne wek bira. Wek bira belkî ez bînê bira belkî ez mezin dikim meselê. Bes bi rastî hêjayî spasiyeke mezin e. Ku em spasiya wî bikin li ser tiştê ku dayî, li ser hunera ku çêkirî. Jiyana xwe gişk ji hunerê re terxane kir ez karim bibêjim. Yanî diçû xereza me xereza dişixuliya jî kar dikir dîsa di hunerê de bû pê tembûrek dikirî yan diçû jiyana xwe girêdayî hunerê bû. Ji hunerê re dijiya. Merî kanê wanî bibêje ez kanim wanî bibêjim.